Sîstemê Xweseriya Demokratîk li Bakurê Kurdistanê çi ye? Heyama çend rojan gengeşeka mezin li ser astê siyasî û mîdyayî di navxweya Tirkiyeyê de dirûst bûye. Sîstemê Xweseriya Demokratîk sîstemeke siyasî ye û pkk daxwaz diket li Bakurê Kurdistanê bihête cîbicîkirin. Aliyên Kurdî yên Bakurê Kurdistanê daxwaz dikin li gorî cografya û kultûrê deverê Bakurê Kurdistanê bibe bi çend xweserî û tevaya wan li Parlemanê Tirkiye nûner hebin. Li gorî wî sîstemî, perwerde û fêrkirin li parêzgehên Bakurê Kurdistanê bi zimanê dayik dibe, li pal zimanê Tirkiye, digel wê yekê de jî xweserî xwedî aborê xwe be û divêt sedê pêncîya wî dahatî ku heye vegere bo wê xweseriyê. Ji bilî wê yekê jî divêt dadgeh li gorî taybetmendiya her xweseriyekê kar bikin. Desthilata îdariya her deverekê jî ji aliyê akinciyên deverê pirêve biçin û di civata xweseriyê de divêt nûnerên jin jî hebin. Zêdebarê ku Kongreya Civaka Demokratîk, KCD, li cem mêwehaya sîstemê xweseriya demokratîk arîşeya Kurdan li Tirkiya çareser dike, lê berpirsên bilindê Tirkiya bi tundî dijî cîbicîkirina wî sîstemî ne li Bakurê Kurdistanê. Di yekem karvedan de Serokkomarê Tirkiya xweseriya demokratîk li Bakurê Kurdistanê red kir û bi nepaqijî anî ziman. Eğitimde ve kültürde arzu ettiğimiz Recep Tayyip Erdogan berî seredana wî bo Riyaza paytexta Siûdiyê bi rojnamevanan ragihand, daxwaziya Selahedîn Demirtaş ji bo xweseriya demokratîk li Tirkiya axiftinên bê binema ne û bi nepaqijî û peydakirina valatiyê tohmetbar kir. Herwiha ragihand, hikûmet û hêzên çekdarên Tirkiya rêkê bi ragihandina sîstemê xweseriya demokratîk nadan û got, di heyameka kêm de xelk û yasa dê waneyekê dene Demirtaş û HDP, çunku ew kare dijî aştî û yek parçeya xaka Tirkiye û gelê wê ye. Ev axiftin Recep Tayyip Erdogan piştî wê kitin ku di roja 27 ê vê mehê de Kongreya Civaka Demokratîk, KCD, di ragihandina dawiyê de daxwaza cîbicîkirina sîstemê xweseriya demokratîk kir li parêzgehên Bakurê Kurdistanê.